تماشاوانên hêşayî rîşa Îranê hemberî hewlêrê hemberî herêma Kurdistanî bertekên gelek berfere di raya giştiya her çarparçeyên Kurdistanî di raya giştiya Kurdê dirûst kirin. Bakurê Kurdistanê jî bertekên gelek tund wergirtin hemberî vê kiryaran reva hemberî herêma Kurdistanî. Serokê giştiyê Hakpar Partiya Maf û Azadiyan Düzgün Kaplan li Stüdyoya Kurdistan 24 meyvanê min ev xêratê kekê düzgün. Kekê düzgün zaniye vê rîşa ku Îranê kir hemberî herêma Kurdistanê yani nerazîbûnekî gelek berfere hem de asta navneteweyî de hem jî asta raya giştiya Kurdistanê de peyda kir. Hûn weke partiyên siyasî ên Bakurê Kurdistan. Taybet Hakpar. Helbesta wed vê derbarê de gerber bid. Ha ev êrişekî ne insanî ne mirovî tu zanî ev êşa hemû Kurdan e. Em nikarin bibêjin Kurdê me başûr hatine kuştin êşa wan e nab. Her çarparçe Kurdistan û dünya ev êşa me ye. Niha İran devletekî çawa ye. Yani em kabinêrên diplomasiyû gelkiye siyasetê cîranî çi ye tu zanî navxeta siyasetek çawa dimeşîne İran devletekî terörîst e. İnsan dikare bibêje tekiliyên İranê jî devletên modern. Newsa sistemê mirovayî de tekilî İranê na. Tekilî İranê çi dibêjin Bakura Kore û Venezuela. Devletek terörîst. Yek İranê xware dostanî nîne. Yek İranê xware. û navxeda gelek rengîne dijî Kurdan kartîne, dijî Azeriyan, dijî mirovên demokrat. Her roj mirovek darda dike. Devletek terörîst o havan e. Ev ne cara peşine tu zanî kekî Cemal. Yani salane İran usadike. Naha bangamın çiye. Naha devletekî federal ji heremi Irak û Kurdistanê. Ne olsa ev parastina sînor erkê Bagdayê. Gerekî hikûmeta Bagdayê xudî sînora xwe derkeve. Eger nikaribe derkeve dünyayê re eşkere bike bibêje ez nikarim derkevim Kurd hûn bi xwe derkevin. Tu zanî kekî ev ya yek. O devletên cîhanî modern aqlanê. Gerekî ev dijî ev hovane terörîstî dijî derkevin. Em vek Hakpar. Du sê roj berê me Amedê dijî êrişa ev terörîstî me gel Partiyên Kurdistanê bertek nişanda. O İstanbulê jî nêzî 512 nivîska ronaqbirên Kurd imza kirin belewok derxistin min jî imza kir vek serokê partiyê. O dervaya vela jî ev çi dibêjin ravenda Kurd a dervayî kîjan cî de jî kirine hevalên me pêştar bûne banga min jî ne tenê hevalên me hemû Kurd bertekê xwe nîşan bidin. Belê kekê düzgün niha tu zanî serokê sendîkaya karkerên Kurdistanê li Qadûxokî pêşînekî meyvanê me bû. Yani herêma Kurdistanê yek ji wan welatên cîranê Îranê ku duwarê aborî de duwarê ewleyî de, duwarê danûstandinan de tu cara nebûye gefek li ser Îranê. Vê ceberûva jî ji alî Îranê ve jî herêma Kurdistanê her dem bûye armancekê êrîşa. Yani û rewşa aboriya Îranê jî ne rewşekî baş e. Serokê sendîkayê jî got kerem kekekê. Niha modelê Kurdistana başûr. Ne olsa Kurdistana başûr pênc zimanên resmî heye. Hemû bawerî azadî de dijîn. Ev model ne modelekî baş e tu zanî ji bo rojhilata navî. Demokrasiye ye. Ka cîranê Kurdistanê em binerin ya. Hemû ne demokrasiye ye ne insaniyetî ye tu zanî. Tirsa wan ev e. Dibêjin modelek wisa baş derkeve em çawa bikin. Dünya êrişî me bike tu zanî. Ji ber vî derfetekî Kurd dest xistine dij wî ye. Ne tenê yek kuştina yek malbatê ye tu zanî kekê. Hem İran hem Tirkiye jî. Türkiye çi dike mesela operasyonên êrişa Kurdistan'a başûr dike. Ne olsa PKK vek mana nişan dide. PKK jî derfet dide wî. Behevra dikin ev kara. Yani gerekî Türkiye jî ev tişta berde. Kurdistanekî serbilind, Kurdistanekî azad faydayê wan jî çê dibe. Avana usa bizanin. Hem Kurdê wan navxayî jî dilê wan xweş dibe, tekiliyên baştir. Hem jî ji bo wan mafê aborî jî ji bo wan daha baştir dibe. Kekê düzgün her wiha bûyerên wisa ku rûdayî em ji dîroka xwe nas dikin. Yani gava got trajedî çêbûne. Tabî Kurd ev bûyera ku niha çêbûyî hemberî hewlêrî weke trajediyekê binav dikin. Weke trajediyeke mirovî binav dikin.
dibêjin ev bû yer em qebûl nakin. Hûn werin zarokê me 11 mehê bikujin em qebûl nakin vê yekê. Yani ev yek hestekî neteweyî gelek berz ya got peyda kiriye. Giringiya wê çi ye? Yani ev hesta Kurdistanî li her çarparçeyê Kurdistanî, li diaspora, nîşandana vê hestê ji bo Kurda çi giringiya wê? Na ev daha zedetir bibe, ev ya keme. Ji biyamın keme, em daha zedetir ji her çarparçeyê Kurdistanî. Em dikarin vak siyasete da cuda kar bikin lê vak karên mirovayê, karên diplomaside em dikarin behevra kar bikin. Tu zanî ez dibêjim zêdetir. Yani hem dervayê velat, dervayê velat jî gelek mühim e. Amerika, welatên Avrupa gelek mühim e. Kurdên me ku zedetir xapêşanda midin, zedetir ev meseleyê Kurd evê bikin. Ev kuştunekî bev miroviyek ki yani zarokên 11 salî sivîl ev ya çi ye yani? Ji Kurdistanekî azad tu füzeyên balîstik bavê jî û drona bişînî. Ev ya çi ye yani? Kekê düzgün her wiha bertekin ji derve ve tu dizanî niha gava ku ev bû yer çê bû Cenabê Serokvezîrê Herêma Kurdistanê Rêzdar Mesrûr Barzanî li Davosê. Yani roja destpêkê bû ev bû yer çê bû. 45 hevdîtinên Serokvezîr Mesrûr Barzanî hebûne. Bertekên derve tu çawa dinirxîne. Yani min gudariya vezîrê dervayê Amerika jî gudarî kir, awan jî gotin yani dij derketin. Lê ev ya terê nake tu zanî niha ev füzeyên balîstik yani çi dibêjin dij yû şerkirin zahmet e. Gerekî destkeftên Kurdistana başûr ji bo devletên Avrupa û Amerika jî destkeftek baş e. Eger Kurdistana başûr têk bişe, mafê wan jî têk diçe. Gerekî jî aliyê askerî da, aliyê ev balîstikê da zedetir xwedî derkevin. Yani ez biçek kemtir dibînim zedetir. Karê ku Cenabê Birêz Mesrûr Barzanî Davosê de kir, karekî giring e, rastî jî mühim bû. Yani ev tekliyên ku dervayê devletên mezin piştgiriyê bidin daha baştir dibe. Zedetir. Spas bote. Serokê Giştî Partiya Mafu Azadiyana Hakvar Düzgün Kaplan ku tu mêvanî.